Hêja dîsa bi xelekekê re di bin navnîşana Pend û Wate, ev xeleka 38 ye, ez ê ji vê pirtûka xwe bixwînim, pirtûka Pendên Kurdî. Îro jî min çend pend hilbijartin, ez ê ji we re bixwînim bi hinek şîrovekirin. Ji xwe Kurd dibêjin çek yan cil ne yê hemî kesî ne lê nefes ya hemî kesî ye. Ev tê bi wateya cil, çek ne yê hemî kesî yanî ê belengaz, xizan cilê wek ê zengîna li xwe nakin, bi dest wan nakeve. Dêmek cil ne ê her kesî ne yanî hinek baş li xwe dikin û hinek ne baş xwe dikin. Lê nefes ya her kesî. Nefes jî em bi caran dibêjin filan kes cilek e yanî dilî wî dibijê xwarinê, dilî wî dibijê xwarinê. Ev dilbijandin û nefes a her kesî ye. Yanî ê zengîn jî dilî wî dibije tişta ê xwarinê bêtir. Ê feqîr jî dilî wî dibije tişta ev di vî hawî de her du dibin wek hev. Ya din kur dibêjin çavê kor sax dibe, dilê kor sax nabe. Baş e, çavê kor sax dibe, dilê kor sax nabe. Çawa yî veya? Em bêjin çav, çav nexweşîk e, nexweşîk e, dikare her ser bijîşka, bijîşk diktor e, dikare her ser bijîşka û çavê kor baş bibe. Lê dil, dil ji ber ji ber ku tişkî psîkolojî ye, nefsî ye, dilê yekî kor be, ew yekaya ronî nakeve dilê wî, narise riya rast, baş nabe vî rengî. Yanî belkî tiştî hene derman jêr tune ye, wek em dibêjin zikreşî, kîndarî, hesûtî derman jêr tune. Ya din kurd dibêjin çavê mela çar in, çavê mela çar in ne di do çar in. Ev Tê bi belkî şîrovekirinek din li cem we hebe. Tê dibe ji ber ku mele jîr in, zana ne, gelek tişta dibînin. Belkî ji ber vî hawî dibê çavê mela çar in. Belkî ji ber vî hawî. Ya din kurd dibêjin çavê min î kor nabîne, bextê min bibîne. Dibê çavê min î kor nabîne, bextê min î bextê min bibîne. Yani dibê berê re wek dibê rewşa min e ti rewşê, kor im, ez nabînim. Yani gunehî wî bi min ayê, lê ji ber ku bextê min heye, bext şens, di vir de şens e. Ji ber ku şensê min heye, çavî wî li vî hawî yanî zikreşî ye, hesûtî ye, Li ser bextê min jî min dike. Mane çav kor yanî Xwedê ji min stendî wek dibê ronî. Yanî ev ji bo çi yek dilê xwe dibijîne vî hawî, vî rengî. Lê ê go zikreş be, kîndar be ew ji xwe ew ya dermanî wî tune yê. Bira hûn sax bin. Ya din kurd dibêjin çira ji ber xwe ve pê nakeve. Çira ji ber xwe ve pê nakeve dibê tu pêxi. Tu agir pêxi ta roniyê bide. Em karin li ser çi veya bînin? Ev, dêmek, karek bi ser nakeve ta ku tu rabe û tu tiştekî bide vî karî ji bo bi ser keve. Miletek şiyar nabe ji ber xwe ku kes nîtê tune bin vî miletî şiyar bikin, wê roniyê ji wan re vêxin, pêşiya wan zelal bikin, pêşiya wan ronî bikin. Ji ber vî hayî dibêjin çira ji ber xwe pê nakeve. Ev e. Ya din kurd dibêjin çavê tirsonek zû xwelî dikevê ye. Zû xwelî dikevê ye ev dibe bi çi wateyê? Yanî zû dimire. Çavê tirsonek zû dimire. Yanî ki nemire ew mirina xwezatî, xwezîtî yanî xwezayî, xwezayî tebîî Hundirî wî dimire, hundirî wî dimire. Çima ji ber ku tirsonek e. Tirsonek e, nikar tişkî camêriyê bike, nikar tişkî qenciyê bike, dil ne xurt e. Ji bo wilo zû dimire. Yanî em bêjin gava ki tê tê gotin çavê tirsonek zû xwelî dikevê yê, yanî zû dimire, ax, ax dikevê yê. Ê dimire, ax dikeve ji xwe çavî wî. Ya din kurd dibêjin çiyayê bê gul mîna mirovê bê dil. Çiyayê bê gul. Mîna mirovê bêdil. Dêmek çiya rût be, rût, zelût, tazî, tiştek li ser tune be, ew çiya dibe wek dilê wî kesê mirovê birûbûre, mirovê gi dilovanî tê tune be, rehm li cem wî tune be. Her du jî ne xweşik in. Ne ew çiya xweşik e û ne ew mirov xweşik e. Ji ber ku mirov bi başiya xwe û bi dilovaniya xwe xweşik dibe. Ya din Kurd dibêjin çiyayê bilind bê ba nabe, geliyê kûr bê av nabe. Çiyayê bilind bê ba nabe. Ji ber ku dîgrî, derece, serma lê bêtir e, ba heye û ji ber ku tu di ji xwe tu di geliya de bû tu Tiştê nizm de be zû bi zû bal te nakeve, lê li jor çi ba bê û surra ba bi surr jî, nisme, surr be wê li te keve û gelî jî gelî ê kûr in newal ê kûr in ew jî bê av nabe ji ber ku av li ciyê nizm diherike. Mere kar veya jî bîne ser mirova ji xwe çiyayê bilind em bêjin mirovê baş divêk Balê keve dikaribê ji qencî jêr were û dikaribê xerabî jî. Yanî xelk bavê jinê bi xerabiyê ew jî dibe lê dikeve xelk nerazî ne, zikreşî heye gotina davê jinê. Em karin bînin vê wateyê, vê manê jî. Ya din Kurd dibêjin çira kesî heya sibê pêketî namîne. Çira kesî Heya sibê pêketî namîne. Ev tê bi çi wateyê? Her çira wê vemiriş pêvî çira Xwedê. Tu zengîn bi dibi tu xizan bibi. Tu xurt bi tê lawaz bibi, tê zîîf bibi, tu wek xwe namîne. Tiştê dimîne navê yekî dimîne. Wek Kurd dibêjin ji mirov nav dimîne û ji ga çerm dimîne. Em karin vî hawî bêjin. Em vî hawî şîrove bikin, vî hawî şerh bikin. Dêmek çira kesî heya sibê pêketî namîne, rast e. Her çira wê vemire. Ya din Kurd dibêjin çavê xwe girt û ket nav pembo, jê heye kes wî nabîne. Çavê xwe girt û ket nav pembo, jê heyî kes wî nabîne. Dêmek ev kesê wê bê şaştiyê bike yan tiştekî belloq dike û ji bala wî heyî ku kar xelkê bixapîne, milet bixapîne, ev milet wî nebîne. Em jê re dibên neama, neama serê xwe dixe bin axê tê jê heyî bê kes ew nabîne. Na ew xwe nabîne lê xelk, milet wan dibînin. Ev heye. Ya din Kurd dibêjin çawa tu li Xwedê binêre wê Xwedê jî li te binêre ya binere. Çawa tu li Xwedê binêre wê Xwedê jî li te binere. Ev tê bi çi wateyê, bi çi maneyê? Gava ku tu çavê xwe têx çavê Xwedê, tu tiştê Xweda ji me re gotiye pêk bîne, Tu dilovan bi, qenciyê te hebin, dilovanî dilê te de hebe. Wê gavê Xwedê jî wilo wê li te binere. Yanî Xwedê jî wê dilovaniya xwe bi ser te dibişîne. Xwedê jî wê tiştê baş û qenc wê bîne pêşiya te. Ev wateya vê pendê yî. Û ez dibêm hûn jî ti nerînê we din hebin, watenî din hebin, tiştek di serê we de hebe ki me belkî dibe gircîna de ez min ne dirist gotibe, min ne dirist wateya wan, maneya wan gotibe, hûn karin saz bikin, ji xwe mala we ava û nerînek we hebe jî binivîsînin ji kerema we re û bi vî hawayî ji xwe ta vê kêlîkê xeleka me bi dawî dibe, spasiya we dikim çi kesê ana zindî li me gudarî kir û çi kesê gog di pêşerojê de jî li vê xelekê gudarî kir, ez bi hêvî min ku me sûdak, hûda, fêde, me ji hevdû dît, hûn hemû bimînin di xweşiyê de, spas.